Redkirina wê bê wate ye, otomobîlên elektrîkê nû ne lê wê bimînin. Hinek ji taksiyên reş li Londonê wê nêzîk li ser batariyê bi kar bikin. Kompaniya Royal Dutch Shell ya niftê dizane ku dem tê guhartin. Niha şarjkirina batariyan pêşkeş dike li hin cihên gazê li Îngiltera û xwe ji yên bêhtir re hazir dike. Em dizanîn ku otomobîlên elektrîkî pareke ji hatûçûna demên pêş de ye li vî welatî. Lê hinek tênegihîştin heye li dor sûdeya van otomobîlan. Şiyana erebê sînordar e û tijikirina batarî bi kêmanî sê kêlîlkan dixwe û ji ber ku tenê hin cihên şarjkirinê hene dibe tijikirina batarî bêhtir bixwe. Eger tu bixwazî batariya erebê tijî bikî, gelo tu dikarî yekser şarj bikî. Lê yek û du û dibe ku sê û çar jî pêş te bin. Ji ber wilo ji bo şarjkirinê dibe ku tu du sê demjimêran derbas bikî. Li bajarên mezin wek Wrocław li Polenda pêşerojê otomobîlên elektrîkê di hevbeşkirina wê de heye, wek ku hevbeşkirina bisikletan. Procedura wypożyczenia ma być jak najprostsza dla użytkownika. Kirêkirin bi rêya telefonên zîrek dibe. Otomobîl bi apeka telefonê vedibît. Kirêkirin jî bi rêya appê dibe. Her tişt bi kilîtên otomobîlê kar dike. Bi buhayê 16 dolaran bo demjimêrekê, ev otomobîl ji ajotinê re erzantir in ji kirêkirina erebeyên gazê yên herî biçûk. Bi hev re bê serêşî û kirêkirina bi riya apa telefonê, ew dikarin bibin çareyeke baş ji bo xelkê bajêr û bayê wî.